Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê îşev pîjişkê Kurd kurê bajarê Efrînê, serokê beşê hawarçûna Berlîn, Doktor Ekrem Nehsan wê ji Almanyayê mêvanê me be. Dema te xweş be Doktor Ekrem tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema we jî xweş be ser sera ser her du çava. Ez zor kêfxweş im ku amade bim li nîvonê plan programê te bim. Ser serê min. Gelek spas Doktor. Ev demek dirêj hûn koçber in û dûrî welatê xwe Rojavayê Kurdistanê ne. Em hinekî li ser jiyana we li welat biaxivin û behsa tiştî herî giring di jiyana we de, zaroktî, xortanî, xwendin û bîranîn. Zor spas. Bi Xwedê ez ne ji bo koçberiyê derketim hatim Ewropa. Ez ne ji bo koçberiyê hatim, ez hatim bo xwendinê. Belê. Û û gava tê bîrî min ez hîn xortkî 17 salî bûm berê ez werim derkevim ji welêt ez çûm cem mamê xwe çûm gund. Wa bi xwe ji Efrînê me. Efrînê jî li herêmê Racû çiyayê bilind heft gund hene li wan heft gundwan re dibîn meydano. Ji gundê ji herêmê meydana ji gundê Gewando ez ji wir im. Belê. Gundikî 60 mal e. Ez li wir çûm mektebê. Û gundikî zor xweş e, rezin, zeytûnin, adet û û tarîxê xwe jî zor gewre ye. Efrîn bi xwe belkî guhdarê cenabê te re nizanibin, Efrîn herêmekî zor kevn e. Yekem yekem car di tarîxê de hatî naskirin ku însanî Neandertaletî de hatî dîtin. Belê. Û Neandertal însanê berî me bû çi kefta de bû, va 20 milyon sal e. Heysiyîn bûn. Hîtîte Heysiyîn bûn, Aramî bûn, Yunan bûn, Bîzans bû, Rom bû. Ev tarîxkî zor kevn e. Û herêmkî zor dewlemend e. Ne tenya zeytûnê xwe yan yekî Kurdê Efrînê re bêje 25 milyon darê we zeytûnê dibî na 5 milyon e. Yanî bereket û xêrê xwe pir e. Tarîxê xwe jî zor gewre ye. Li kampê Roma hebû li wirê li bajarê Cyrusê kelê hûrî dibêjin jê re her amirkî Roma diçû fermandarekî Rom diçû şerê Farisa dikir mangekê du manga li wê bajarê dima. Belê. Yani zor zor kevn e. Tiştî tarîxê nû jî me re gerek zanibe bi dinyê derî Kurdistanê de girêdayî bû bi rêkey hesin. Berlîn Cidde, Berlîn Bexdad ew rêka di Efrînê derbas dibû û tişkî jî Trump evê demê gotibû Kurda ji piştgirtê me nekiribûn li Normandî. Bes bi daxewa Trump derew kir. Kurda bi çekdar şerê Naziya kir. Kurdê me leşkerê Sovyetê bûn û Efrîn jî şerê Naziya kir. Belê doktor. Efrîn bi çek şerê hikûmetî Fransa kir li Şamê ew hikûmetî fîşî bû. Belê doktor. Pir baş e te ji me re behsa Efrînê kir û tu dibêje Temenê te 17 salî bû, tu koçber bû, te berê xwe da xerîbiyê. Em ê bên li ser destpêka we li xerîbiyê biaxivin. We çawa dest bi xwendinê kir di wê heyamê de û kî alîkariya te kir? Belê ez tişkî berê te min xeber da û mesela Efrînê tişkî oqlê min ber Efrîn do çû lê berê ez werim ez ne koçberê hatim. Belê te behs kir te hat te berê xwe da xwendinê. Ji bo xwendinê te hat. Belê, ez dixwazim gotinekê bêjim berê ez werim mamê min min re got kurê min em Kurd welatê xwe bernadin. Em Kurd tenya ji bo du tişta derin, yek ji bo xwendinê, yek ji bo kar. Ême ji bo kar hatim, bo xwendinê ez hatim û bi rastî yekem tişt li Ewropa min dît li bajarê Berlînê şok min re çêbû, şok, sadme. Yanî te li dinyakê tê dinyakê din, tu hîn xort î, hîn 17 salî ye, kesî te nîye, tu bi serê xwe ye û perê te jî pir tune ne û mecbûr î tu li ser piyê xwe bisekine. Alîkarî hineka kir, zor kir, em mala alîkarî min kir, karkirek meydana pişt piştê min girtin, min bi xwe kar kir ta yekem qebûlî min ê unîversîteyê fîzya bû li unîversîteyê Bonn. Li wir min xwend û min kar kir. Yanî min baxçe pak dikirin, min erd pak dikirin, min zuqaq pak dikirin. Li fîzya şînde ez hatim medîsîn, tib. Li Bochumê min xwendina xwe temam kir. Di vê parçê de gerek ji bîr nekim minheyê katolîkî, kilîsê katolîk û minhak da min û bi wê rengî min karî xwendina xwe temam jî bikira. Spasê min ji bo wa hemiya re. Belê. Û min ixtisas min ixtisasê xwe jî li bajarê Vitînê kir texdîr û în'aş merkez. Belê doktor ji xwe dixwazim vê pirsê bikim, we xwendina tenduristiyê bijart, gelo daxwaza we bû yan wisa hat pêşiya we û beşê got tenduristî te xwendî çi beş e? Belê, gava te tenduristî dixwînê tibê tibê human medîsîn bû li Unîversîteyê Bochum nû bû ew dema Tibê Ulûm Tebîîyê bû, Naturwissenschaftliche Medizin, yekem car bû li Unîversîteyê Bochum û te xwendinê xwe xelas kir şeş sal û şûnde tu derê îxtîsasê xwe dike. Min jî îxtîsas di texdîr û în'aş û îşek yanî elem û tawarê min kir. Ez di va çar baxça de baxçê tawarê Min berdewam kir û teqrîben no ez karim bêjim di dereceyê tawarê de ê Marokonê pêgîneyî li Almanya gihiştimî. Belê, ji ber çi ev beş dibijart doktor? Beşê texdîr û taware. Belê. Yek 1991 miletê Kurdistanê rabû ser piya. Ew şerê hem kendalê duwemîn. Û li wir ez barekî biçûk bi taqimekî tibî re çûm hatim Kurdistanê, çûm herêmê Çûman. Li wir ez nav ma Elgama de bûm. Ev yekem herêmê Elgama min wir kar dikir, nav birîndara bûm û li wir ez gihiştim qenaetkê ku ev ê hatine alîkarî me bikin hemiyê vegerin, bes tê bimîne. Kesî birînê me kor nake, derman nake lê em bi xwe. Ji bo we taware de de mabû. Belê. Gelo çiqas Kurd li welat wî welatî hebûn li Almanya dema ku te dixwend bi taybet pijîşkî ê ku dixwendin. Go navin hebin tu ji me re bêjî di wê demê de. Min dest pê kir 1978. 77, 78 li Unîversîteyê Bochum ez tenê Kurd bûm. Belê. Ez ez ten ez tenê Kurd bûm. Bi daxa min kêf xweş dibû eger hinek din jî hebûna. Yekî Kurd ê serê me başûrê hebû ji Entabê bû û ez bûm. Tala Rojava da Rojava da. Belê. Belê. Piştî ku hûn derçûn we bawernameya xwe wergirt we çi kir? We berê xwe da çi? Ne ji me getir cardin dubare bike me belê xwe me Belê piştî belê doktor piştî hûn derçûn we şehada xwe wergirt we çawa dest bi karê xwe kir? A me li nizamê me Almanî gava te tenduristî tib yanî te bijîşkî te tewaw dike te dare hûnê te dare nexweşxaneyê nexweşxaneyê de te îxtisasê xwe dike. Û di nexweşxaneyê de tu bi xwe kanê hilbijêre tu çi dixwaze. Şîrogî ye, hundir e, guh e. Min jî texdîr û tewayê min ji xwe re dilê min lê hebû, min kir û kêfê min jî pê xweş hat. Û ez bawer dikim qerarê min baş bû. Belê lê ez dixwazim bizan piştî şehadê te çi kar kir? Te berê xwe da çi? Nexweşxanê ya te çawa kir? A, min bi rastî min zor nexweşxana kar kir. Yek ez doktorê texdîrê dilî vekirî bûm, singî vekirî. Belê. Dibinê texdîr ew cirahet qelb bi erebî dibî ne singî singî vekirî. Paşê ez çûm ixtisasê guh, pûz û dev ew jî li wir texdîrê wir jî min kir. Û ê muhim jî min zor alîkarî di pirsê din jî kirin yanî pirs pirsê derî tibul hurûb min kir. Min teqrîben 37 dewleta de min kar kirî ji Sri Lanka to Nikaragua to Uruguay, Haîtî, Kurdistanê û ez çûme Xezze û Ramallah û yê zelzeleyê Îranê jî me alîkarî kir, Ermenistanê jî em wir to zilzalê Tirkiyê jî ez li wir bîm. Me alîkarî Tirko jî kirî. Ez bîr dikim bes xem nakim. Belê. Di wan salên dirêj de Yên pijîşkiyê de gelo we hîn lêkolînên çêkirine yan hin karên giring? Ez dixwazim ser biaxive belê doktor. Belê lêkolîn yekem ser birîndarê mayîno ê min sê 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 boxço min lê kar kirî yek birîndarê mayîno elgamo Belê. yek ba parê dermano û teware do. Di pirsê teware de min konseptek ji bo Kurdistanê Başûr û Kurdistanê Rojava min ava kir û min hazir kiriye. Min teslîm berpirsyarê Kurda jî kirî li her du herîma û li ser birîndarê Elgamo dîrasak min heye li ser Elgamê birîndarê Elgamê Angola, Bosna û Kurdistanê. Li ser vê pirsê min dirasak min heye û meqalekî min ê tibî di meceleyê tibî de ê Almanî heye ser Elgamo li Angola li Efrîqya. Gelekî baş e. Em ê behsa peşdarbûna we li kongirên navdar em bikin. Rola we di wan kongira de çi bû? Belê tam ta niha zor gor xibrê min û karê min ê di tawari de û di emergency medicine de ez dersa didim doktorê biçûk, doktorê teze. Belê. Yek jî min dewrak da di batê NATO pirêbînê wan di batê Polonya, Çîk û Alman bûn. û Xaça Sûrê Elmanî ewî jî wext kes dawet kirim du caran min muhadara li bo we dol mu'temerê dê tibbî duwelî bûn û leşkerê Nemsa leşkerê Nemsa mu'temerê we tibbul hurûb hebû ez dawet kirim şerefê bî ji min re çûm wê derê muhadarak min da. Diva diva pirsa di hemî jî pirsê elgama û bi çi rengî birîndarê elgama me re derman dike û di meseleyê tibbi tiwarê de. Pir baş e doktor serkeftin ji bo te. Em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me pijîşkê Kurdê hêja Doktor Ekrem Nasan ji Almanya me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye Doktor Ekrem. Ser serê min, ser her du çava bi xêr hatî jî. Spas. Li Almanya hûn li gelek nexweşxaniyan kar dikin û navê we bûye meznê pijîşkan. Em ê behsa vê babetê jî bikin doktor? Kerem ke. Amade me xizmet te me. Belê doktor ez dixwazim tu behs bike tu çawa tu bûye meznê pijîşkan kebîr el atubba karê te çawa te ev nav hilbijart. Te çi kir hetanî tu giya vî navî? Belê di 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 tibbo tewarê do kewarê sto ne nexweşxane tenê ye. Kewaris gava gava erd diheje ya jî agir vê dikeve ya jî şerik dibe ya jî biyolojî dibe ya jî derek hero dibe ne mesele nexweşxane tenê ye. Mesele. Dûr dûrê wê jî. Û ê min ixtîsasê min him hundir nexweşxane tenzîmî teware û duwam derî nexweşxane ye. Yanî ez berpirsyarê tenzîmî teware bûm li vê herêmê me û tenzîmî mesûlê tedrîbî taqimê tibbî bûm û tabiqê taqimê nîv tibbî yanî ê emer ê ê paramedîkos musafîn û der û teware bi xwe karekî çar bingehî xwe hene hemî gerek bi hev re kar bikin. Yek polîs, Belê. du teware doktor yanî bijîşk, sê îtfaiye û çar doktor. Ev çorna gerek bi hev re kar bikin û bi hev re kar nekin so em pêş nakevin. Yanî pirsê teware teknîk, pardon ê çare teknîk e. Bila her çar cihazina gerekê bi yek dest bin û yek dest bi hev re kar bikin. Eger bi hev re nikanîn kar bikirin li ser karîse karîse zêde dibe. Ji bo wê ez mesûlê parçê tenduristî me ê tibî me. Belê doktor, ev çend sal hûn serokê beşê hewarçûnê ye li Berlînê. Ev çend sal hûn vî karî dikin? Ez bi xwe dûrdûrê Berlîn im. Ji 2010, 2009, 2010 wê demê de ew jî gereke te ixtisasê xwe texdîr ya cirahet be. Du gereke tu kursî yanî dewreyê tib tewarê bike, sê dewreyê tenzîmî tib tewarê bike, çaran reîsê qismî tib tewarê bike heta tu digînê reîsê etibayê tib tewarê. Reîsê etibayê tib tewarê bi ku mozafê li bo reîsê hikûmetê. Gelekî baş e. Û hemû yanî ya. Belê doktor. Û ew jî karê xwe belê. Em ê vê pirsê jî bikin di aloziya Sûrî de û taybet tiştê ku li Rojava qewimî gelo we çi alîkarî kir ji wa re? Bi Xwedê em çiqas bêjin li em xwe endamê Sendikayê Tibî Belcîka min jî li Belcîka li tib û tawarê min kar kiriye û ji bo Rojhilata Navîn û herêmê me Kurdistanê gotinek Kennedy, John F. Kennedy tê bîrê min dibî mepirse welat ji bo te çi kiriye, pirs ew e te çi ji bo welatê xwe kiriye. Ji bo wê ez nikarim bêjim min çi kiriye min çi nekiriye ne baş e yanî. Dê me dest pê kir 91 me taqimê tibî şandin Kurdistanê Başûr teqrîben 72 doktor û teknîker min şandin ew dema li Diyana. Merakizê etrafê sinayê me ava kirin. Yek li Kurdistan ta îro kar dike. Derman û û xurfeyê emeliyat me şandin. Sare îsaf me şandin. Belê. Û Rojava jî dîsa wekî Rojava me Kurdistanê jî dîsa min Efrînê sê makîne îsaf şandin û dûrî xanê xwînê me şandin. Bes wek min te re gotiye pirs ne welat çi ji bo te dike pirs tu çi ji bo welatê xwe dike. Belê. Doktor Ekrem wa serdana her çar parçeyê Kurdistanê kiriye. Di beşê kar û pisporiya xwe de ji bo Rojava çi giring e û pêwîst e? Zor spas bo pirsê te re pirskî zor giring e bi Xwedê. Yekem tişt Kurdistan me Rojava ta niha va nû genc e, nû xort e, hîn îdareyê xwe ne wek 20 sal, ne 50 sal e, 60 sal e. Ez gava hatim Rojava berî vê du salan bin ez ez şok min re çêbû. Çû ez Rojava hatim Ewropa min re sedme çêbû. Ez ji Ewropa hatim Rojava min re sedme çêbû. Ji ber çi? Ne rêkeyê ne minibûs. Ya yanî dewletê Sûrî heftî salî hukmê me dike ne rêk heye ne unîversîtet heye ne memel heye ne ne derman heye ne tiştek niye. Û di pênc sala de îdarakî zatî pêne bibêje wer vê min re çêbike. Zor e. Yanî kes nikare. Ne xibre heye ne ne akademî telîmî heye ji tenzîm. Lê zor girîng zor girîng umqê stratejî Rojava Başûrê Kurdistan e û umqê stratejî Başûrê Kurdistan Rojava ye. Girîng e her du di vê demê de jî bi taybet demê korona de stratejîk xwe tenduristî bi hev re bikin. Programekî xwe tenduristî bikin. Siyasetkî tenduristî ava dibe. Yani ev tiştina zor giring in û îradeyê siyasî dixwaze yekem tişt. Îradeya siyasî ku nizamî tenduristî, programî tenduristî, siyasetî tenduristî bikin yek mustewa, standard, herçî tawarê pêşxin zor darûrî ye û perwerde, perwerde, perwerde. Yanî zor giring e akademîkî tawarê were avakirin ji bo îsafatê ewelî, ji bo îtfaiyê, ji bo polîsa re, ji bo telebê mekteba re. Ez zanim zor zor pir e bes mecbûr e em bikin û xîncî wê jî tirek tune. Û ez apel dikim yanî ez bang dikim ku hemî siyasetmedarên me yê Kurd li Rojava û li Başûrê Kurdistan bi çavekî girîng li pirsê tenduristî binirin û siyasetî tenduristî xwe bêli bikin. Belê. Rayê min e. Belê doktor, em ê bên li ser rewşa pijîşkên Kurdên Rojavayê Kurdistanê hinekî em biaxivin, karê wan navên navdar, têkiliyên we bi wan re. Li Almanya. Li Almanya. Bi Xwedê li Almanya doktorên me, bijîşkên me Rojava û hemî zor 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 girîng in û zor zane ne û zandar in jî. Ez dixwazim yekî bêjim doktorkî me ew jî xelkê me yê Efrînê cerahê esab li Almanya deng pir daye û profesorekî me heye li xelkê Başûr ew jî zor bi deng daye di transplantasyon medîsîn yanî neql neql e'da zer'a li e'da bi erebî dibîne bi taybet ê ceger ê kezebê reş kebê da ixtisasî ya û zor însankî zanayê û merûf e û hêvî dikim hêvî dikim ku siyasetmedarê me yê Kurd li Başûr li Rojava ji Kurdistanê bikin bingehekî ji bo lêkolînê ji bo xwendinê ji bo unîversîteyê ku cîlikî derkevin ne mecbûr be were Ewropa. Belê. Cîkî li erdê xwe tedrîbê xwe bibe. Belê. Doktor Ekrem te behs kir got endamê Sandîkaya Pijîşkan li Belcîka ye. Gelo hûn nafikirin hûn Sandîkayê Pijîşkên Kurdên Rojavayê Kurdistanê çêkin li Almanya? Her herêmekê, her welatekê, her dewletekê sandiqê xwe heye. Belê. û ê min min bi xwe li Belcîka min tibê tewarê û înaaş merkezî min kor kiribû 4-5 sal li wir endamê sendîqeyê Xurfeya Tiba bîm bi taybet ne sendîqeya Xurfeya Tiba bîm ê Belcîka. Belê. Û li Elmanya li Xurfeyê Atibayê 3-4 herîmo bîm. Kurd in yan Elman in? Erê. Li Kurdistanê girîng e Xurfeya Tiba bibe, Sendiqeya Tiba bibe çunkî her ku komeletê me vekirî be, bingehê me vekirî be, efkarê me jî zêde dibin. Belê. Bo wê alî tenzîmî karê doktorê bijîşkê me yê Rojhilat in ya jî Başûr in, ne karê doktorê me yê Elmanan e. Em kanin bes Tenê alîkarî bikin. Belê. Doktor Ekrem heta aniha we çend bawername û post wergirtine û li ku derê? Çend mensûb? Cak din dîsa dubare bike xêrê xwe? Belê, heta aniha we çend bawername, şehade û post mensûb wergirtine û li ku derê ne? Spas be pirsa re ez bawer dikim zor e. Yak li li quwatê ûna vêm Belê. û hêzê ûna vêm li Angola şadak rinda me. Bîşof Isqofî Merkezî Angola şadak do me. Li Herêmê Kurdistanê zor bi kêfxweş im ku şeref jî ji min re pir giring e ku şahadet spasname jî û şahadet jî bo me hatin. Û şahidê min ê tevî paşim dawê min biriye ê reîs tibi tawarê ê herîmê Okarendo me. Û berî wê jî reîs qismî tibî vê herîmê me yê Greifswald im. Û şahidayê tibi tawarê min biriye û ê texdîrê. Pir baş e Doktor Ekrem. Ji bo demên bê çi projeyên te hene? Projeyê me yekem niha li ji bo rojhilata ji bo rojava barekî me teqrîben yek ton ji bo misteşfeyê meydanî heye. Bes va pirsê korona niha derbik me kirin me xist em nikan xwe bilivînin. Ew yek e du taqimekî me yê tibî heye em dikin rojava. Yek hevalkî min doktorê cerrah û ez. Û jinê xwe jî psîkolog e, elm nefsî ye. Belê. Em her sê tên. Ev ê niha ev e der planê me îsal ev e. Pir baş e. Doktor ji bo tevahiyên ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê hûn çi şîreta li wan dikin? Xwedê ev pirskê zor zor girîng e û zor a ez yek cara dibînim ku xortên me li vê derê hindo dibin. Gencê me li vir hindo dibin, musteqbelî we hindo dibe. Wek min gotî Kurdê me welatê xwe bar nade tenya ji bo xwendinê yan ji bo îlim yan ji bo kar. Ez dizanim eşîra Kurda serhildanek ava kir dijî Alê Osman surgînî kirin Lîbya, Terablusî Lîbya. Salekê li wir ma bi linga, bi peya vegeriyan Kurdistanê. Belê. Yanî Kurd erdê xwe bernade. Niha ê ez dibînîm zor gencê di me hene 17, 18, 19, 20 ta 25, 26 salî li vir li vir hinda dibin. Hêvî dikim li vir jî yanî kî ez çok dixwazim bêjim tu welatê xwe berdê zor zor e. Tu kûkê xwe radikê. Û gava te kûkê xwe rakir tu li vir jî nikanê kûkê xwe ava bike. Tu nikanê cizûrê xwe dînê vê derê. Tê hinda bibe. Û her sal şer, her sal şer cîlik hinda dibe. Yanî em Kurdistanê ji 1916 ta îro di şerî de ne. Ji 1970 cîlî me hindo bûye. Û em cîlî din jî bênin vê derê û ew jî pêşî wî alternatîf tune be, pêşî wî esas tune be, rêk pêşî wî girtî be li welatê xwe de mecbûr e derkev. Te gerek e siyasetmedarê me yê Kurda li Başûr, Başûr 25 sal ne ekonomî xwe heye, dewletî xwe heye, erdî xwe heye, dîsa miletê xwe direve. Gerek em bifikirin ji bo çi? Ji bo çi xortê me derin? Belê. Ji bo çi keçê me şer dikin berember DAIŞ û xortê me diçin? Ew pirsa zor girîng e. Ez naxwazim rexnê xelkê bikim, ez naxwazim ez dixwazim pirsino bikim. Ew pirsina gerek e civakê me cavê bide, siyasetmedarê me gerek cavê bide. Ez şîşkê vê pirsê de germ bûm, bibûre. Belê Doktor Ekrem, peyama pijîşkê Kurd Doktor Ekrem Nasan çi ye? Çi peyama te ye? Peyama min em Kurd yek bin, em bijîşk yek bin, em wek John F. Kennedy gotî pirs meke, pirs ne ew welat ji bo te çi dike, pirs hewa tu çi ji bo welatê xwe dike. Û ez hêvî dikim ku rojkê em zarê me bi azadî û bi serbestî herin mektebê xwe û vegerin. Ne kes şeqamo lê bide, ne kes xebero jê re bêje, ne eskerekî dijmin were hukmê li bavê wî bike, li dîwa wî bike. Yanî însanê me heqê me heye ku em bi keramet û bi aşitî bijin. Belê. Ew ew û hêviya min e xortê me yê Kurd Perwerde, perwerde, perwerde. Xwendin, xwendin, xwendin. Tiştî din me xelas nake. Belê doktor, gotinik te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Ez bi xwe zor kêfxweş im ku yekem car îlamê kurdî fersenekê dide min ku ez 30 deqe ser xwe deng kim. Ev tişkî nû ye. Zor spas dikim bo te û ez hêvî dikim Em rûkê vegerin nav erdê xwe. Malê min li meydano dijmin tê de ye. Tirbê diya min xera kirine. Zeytûnê me biriyane. Asarê me diziyane. Em bi dijminekê ketine ne ne ji Xwedê ditirsê û ne ji însîn fedî dike. Eger em nebin yek, em çûn. Belê. Û eva zor spas bû te. Gelek û guhdarê me gişt û hemyo. Belê gelek spas ji bo te Doktor Ekrem ku îro tu bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Li ser serê min spas û hemyo re û bimîn bi xweşî. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mir derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim pijîşkê Kurd Doktor Ekrem Nehsan ku ji Almanyayê me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Darîn û Hîlos. Heta carek din çarşemek din bimînin kêf û xweşî.